Hêvîdar quwet bi ji bo te. Dermanxaneya ku hatiye vekirin hemû derman gelo lê peyda dibin? Nirxê wê yê ku dide şêniyan bi çi qasî ye? Çi şert û merc hene heta ku bide şêniyan? Yanî dide her kesî yan dide hin kesan bi taybetî? Kerem bik. Belê dema te jî xweş be û hemû kesê ku di ekrana me ya Ronahî TV temaşe dikin. Ji xwe ev zêdetirî meheke ku Desteya Tenduristiyê ya Kantona Firatê ku li Kobanê dimîne dermanxaneyekî mezin vekiriye. Di vê dermanxaneyê de dikarin bêjin gelek ji dermanên tevahiya nexweşiyan tê dîtin. Bi piranî hinek ji wan jî kêm in. Lê him jî beşekî wê yê krêmatên rûn e, yê nexweşiyên din in, him jî utûrat li vê derê tên dîtin. Yanî kesê ku bixwaze were tiştekî ji vir bigire ku pêwîstiyê xwe bi tiştne di hebe, çêtirî ku biçe cihekî dîtir û bizîvire û bigere, dikare yekser hemû pêwîstiyê xwe li vê derê pêk bîne. Em dixwazin ji bo we bêjin ku çima bi taybet Ev dermanxane hatiye vekirin ji ber ku hinekî nirxê wê yê peregirtinê baştir e, baştirî ji dermanxaneyên yên derva ne û va cara yekê ye jî em bêjin ku dermanxane ya Kantona Firatê ya girêdayî Desteya Tenduristiyê tê vekirin hene û gelek in lê yê taybet in û ev jî pirsgirêkeke dîn jî hebû ku Minawbe mijara minawbê her şevê dermanxaneyek vekirî be û gelek kes digeriyan dema ku bi şev tiştek ji wan re lazim bê, dermanek lazim bê rê nedidîtin ku berê xwe bidine kur lê ema ev tişta herî baş tê de ku hemû em bêjin di saet di tevahiya saetan de hazir in. Niha ji bo ku em bihêlin hinekî mîvanê me jî hinek agahiyan bidê me em ê derbasî Cem mîvanê xwe yê Seydalanî bibin, navê wî Nîşirwan Hemî. Destpêkê bi xêrhatina te dikin destê we sax bê li ser vê xebata we ya xweş. Çi hewce hebû we çi lazimî dî heta ku wan Seydaliyekê bi vî rengî vekin? Destpêkê dest baş bo we ji bo qenala Ronahî TV. Seydaliya me Seydaliya Şehîd Leyla em girtiyê Desteya Tenduristî ne. Li vê derê seydaliya me 24 saetan vekiriye. Em sê seydalanî ne û sê muhasib û mudîrekî îdarî ye. Dermanê me dikê bê hemû derman teqrîben cem e hê. Dermanê me ê muzmin, dermanê ê dextê, ê şêkir û dermanê newî hemû hê ye. Milet bi çi rengî nêzikî we dibe? Yanî rastî jî dema çavê merê lê dikeve hinekî mezin e û xweş e jî. Milet bi we re çiqas kêfxweş e bi vekirina vê re? Zêdetirî meheke we vekirî ne? Erê, teqrîben zêdetirî meheke me bo Seydeliya vekiriye. Seydeliya me milet yanî 24 saetan vekiriye bo milet ne heyrê ino kîjan Seydeliya vekiriye kîjan ney vekiriye. Qediya va Seydeliya 24 saetan vekiriye milet kanek her demê were mîna were Seydeliya vekirî mesela. Belê niha dermanê ku em bêjin ê hane bawa kêm piranî derman piranî cûre li bawa werin dîtin. Walla hene derman heye kêm heye bes em het het em dermanê xwe emin dikin em mîna gotî heya beşekê de em karin dermanê xwe emin bikin yanî. Destê we sax be hinekî nirxê we jî ji ê deverên din yên derva seydaleyê derva kêmtir in. Bi çi rengî ye yanî milet bi vê yekê kêfxweş e? Walla esarê me madbût û nîzamî ne yanî hewa bes wanî ye. Dixwazim bizanibim çima we bi taybet derman û krêmat em bêjin yê rû we xistiye nav hev de yanî armanca we ji vê yekê çi bû? Walla me me beşekî tecmîlî jî waniye xence dermên bi îtîbar ew ya jî gereke di seydelê de lazim e hebe û ji xeyrê eno ji xeyra dermanê me yî dinê yanî. Pir kes hene te dî dema şev nexweş dikevin seydelî girtîne Va tişta pir baş bû meselen 24 saetan vekirî dibê hema hebeke serêşê wê darê yeke em bêjin guhan dixwe. Vî rengî jî pir şaş e. Va bûyera jî heye. Yanî ji bo vê yekê jî em dixwazin bêjin 24 saetan hûn di xizmetê gel de ne. Erê Seydelê 24 saetan vekiriye û ji bo vê tiştî milet xwe neheyre ew nebe yanî Seydeliya 24 saetan. Gelek spas mamoste saet xweş. Serçavan elo ser. Belê Aras ji xwe ew e agahiyê ku dane 24 saetan ev seydelî vekiriye û her jî em dikarin bêjin ji bo bikeve xizmeta gelê xwe ji bo ku em bêjin pêwîstiyên wan yê her dan him bi roj him bi şev pêk bîne tu hemû cureyê li vir dibînî him em dikarin bêjin şîrê zarokan heye çi nexweşiyê ku bi kesên temenmezin re hebe. Him jî utûrat, bihin li vê derê hene. Yanî cara yekê tiştekî vî rengî li Kobanê tê vekirin û tiştê hane ku li vê derê tê firotan ne wekû firoşgehên din yên Kirêmat û tiştê em bêjin rûn e yê tibî ne yanî yê hane ku şirketên hane tên naskirin tên firotan û dermanên ku li vê derê jî tên em bêjin ji bo xelkê ji bo milet tên firotan yanî bi awayekî em bêjin nirxekî kêm û hertim jî ji bo xizmeta gelê xwe desteya tenduristiyê xwest vê projeyê ji bo wan pêşkêş bike. Hêvî der çûn û hatina xelkê ji bona ke vê dermanxaneya ku hatiye vekirin çawa ye? Ji ber ku tu jî dişopîne te jî ev mijar hilbijart. Çûn û hatina wa hejmara wa gelo razî ne ji van ji nirxê vî dermanê han? Belê a rast ji xwe bi vî rengî ye yanî min destpêkê de jî bîr anî yanî çûne hatinekî ne normal heye ji xwe niha hinekî sibe heye jî dema ku diçin xestê piştî vedigerin derman ji wan re lazim be bi dehan rojê ew qasa kes berê xwe dide vê derê yanî pêşwaziyekî pir mezin û pir xweş û hîcar jî xelk dilxweş e bi vê yekê û em bi hêvî ne ji bo bajarê Kobanê ji bo tevahiya bajaran ne tenê Kobanê projeyên bi vî rengî bên vekirin. Belê nûçegana me Hêvîdar Heranî gelekî spas bi hêviya ku kes pêwîstiya wa bi van dermanê han tune be bi tenduristiyeke baş bijîn di baweyekî zindî ji bajarê Kobanê digel me hazir bû gelekî spas ji bo te û mêvarê te.